ایرو ji husna dilberê dîsa helak û serxweşî remzên di wê şêrîn surê sohtim bi pêta atêşîn. Sohtim bi berqa lamîe ew necm û bedra talîe şemsa semayê rabîe lew pir ji şewqê şewşîn. Pir şewşandin wê dilê zülfên siyah serdan mile dora muxalif silsile selwa eqarib lê meşîn. Selwa eqarib lê wetan ew nazika nûrîn beden qendê dirêjin guft û ken biskan dilê kir baweşîn. Biska siyah re'neyê mest yek dî bi heyran pê ve dest hemyan bi mestî helqe best derbendê ew zülfa reşîn. Êsîr kirin zülfa çelek ew horiya şubhet melek dîr dan ji reşdûzên helek mecrûhê qewsê pir weşîn. Dîr dan ji qewsê malzirav ew gewhera pir şewq û tab sotin li min cerg û hinav lewtêk ji cergê hereşîn. Cerg û cesed têk sohtine lew xev xedengan noxtine ji qewsê hilalê jihtine heyranê dêma mehweşîn. Hem bedr û hem zuhraye dêm ji wê alema kubraye dêm xweş destxet û tuğraye dêm herfan ji miskê lê nişîn. Lewhê ji nû sîqal bidin her dem ji nû ve xal bidin da dil bi yek dî pal bidin noxtan ji zêrabê weşîn. Zülfa siyah ember bike xemlê ji zêrê zer bike zerbaf û dîba ber bike misk û gulavê lê reşîn. Mawerke terh û bişkoyan cîranê berg û lu'luyan ew er'er û selwa ciwan şetrî bi mestî lê xweşîn. Şetrî wetayên sor û zer bayê nesîm lê da seher li wê cebhetê hijiyan dû per lewra sekara bêhişîn. Meşha seher yarê şefîq da min bi enguştên eqîq ji wê badeya nûrîn rehîq mexmûrê xemra bêxişîn. Mexmûrê bêcamê ezim yexmakirê ramê ezim çavnêrê peyxamê ezim perwaneyê şem'a geşîn. Perwaneyên sotî kebed dilber ji ber birca esed dîr dan ji reştûzên semed lewtêk ji xwînê neqişîn. Kuştim bi qewsê embere şoxê ji dil li mildan bere êxiste dil sed pencere ev renge em mihnet keşîn. Mihnetkeşên roz û şebê derfirqeta şêrîn lebê zulma ji ber destê te bê ew edle em pir pêxweşîn. Zulma tukî pir pêxweşim sohtî dilê hicran kêşim mislê perengê atêşim ruhek mucerred bêleşîn. Min dî sehergeha elest camek ji kewser dost didest jê da melê lew maye mest heta heyatê serxweşîn.